Rojekê zû bar kir û çû ez bûm dilberê. Kanî evîn saz û civîn gelekî zû bar kir û çû ez bûm dilberê. Bi rastî hatina me ji bo konsera serê salê bû. Me ahengek kir li otêla jiyan bû li li bajarê Dihokê bû. Bi rastî gelek gelek xweş bûn û gelek milet hatibûn û xelk gelek bistî. Bes ji bo ji bo vê bû ji bo dumahîka klîpa xwe me taliya klîpa xwe anî me klîpek çêkiribû ji ber ku. Anika em heziriya di strana dikin wê ji me re çêkin di stranin û me bikin klîp jî me dikarin me dest pê bikin ji ji anaka me dest pê bikin û hema sala 2011 ekîd wê dakeve jî. Stran nû ne belê û înşallah berhema mî ya berhema mî ya nû em heziriya wê dikin înşallah ew jî wê 2011 de wê bête xwarê. Kanî evîn soz û civîn gelekî zû bar kir û çû ez bûm dilberê. Kanî evîn soz û civîn gelekî zû bar kir û çû ez bûm dilberê. Bi rastî cemaherê min pir li Dihok hene û û ez jî hez dikim rastî gelekî werim vê dê ku konsera çêkim. Taban taban me konserek ser cejna qurbanê me li Hewlêr çêkir û ez dixwazim konsera li Silêmaniyê jî çêkim li yanî herim aliyê Sora jî bêm naskirin bêtir û bêtir û Taban hemû Kurd in. Ez dixwazim çi cihê ku Kurd lê hebin ez konsera çêkim rû bi rû Kurda tevî bibînim. Xwedê hema em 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 tên vê dekê bêhna me fire dibe yanî hemû Kurdî ne hemû Kurdî diaxivin Tehsim welatê me ye rastî û giştik alê Kurdî ne ez rêhetek nefsî dihisim bi rastî û me heziriya klîpekê kiriye. Klîp bi navê Evîndaroyê stran me li Kurdistanê taban me me çêkir û înşallah hema çend rokî di şolê heftêk de wilo wê bête weşandin ser televîzyonê. Spas ji bo programê Focus jî ber ku ne carekê min dibim mêvanê Focus û ez gelekî kêfxweş dibim û ez îro li vînim. Bi rastî ji mêj diz nehatim ji berî du sala diz nehatime vîn taban. Ez gelekî kêfxweş im.